Ev dem û hemû demê we xweş be zarokên xweşik û delal. Careke din xelekeke nû ji bernameya Kulîlkê Jiyanê min werine. Mijara xeleka vê carê jî wê li ser lîstikeke em pir jê hez dikin. Ji xwe lîstika me jî lîstika futbolê. Anha zarok ne pir xweşik û jêhatî jî di vê lîstikê de mer hene. Em ê mijara xwe bare parve bikin û me wan nas bikin jî destpêkê de. Hûn çawa ne zarokno? Hûn baş in? Hûn gelekî baş in ya hinekî? Gelekî gelekî. Em ê niha hevdû me nas bikin û me ji xwe re mijara xwe jî bi hev re parve bikin. Tamam? Ka em cem te ve beşin keçik kurkê xweşik. Ji te re jî. Navê te? Egît. Egît navekî xweş ser de ye. Egît çend salî? Teqrîben 11 sal. Teqrîben 11 sal. Yani tu nizanî tu 11 yan 10 yan 12. Teqrîben 11 ne? Tamam. Egît çê dibistanê? A. Jê hatî dibistanê? A. A wilo wilo a a. A a. A a. Gilkî jê hatî. Her bijî ji te re. Em werin cem te? Ke. Te hevalê xwe? Navê te? Murad. Murad çikî nêzîk e dengê te nayê min. Navê te Murad û Murad çê dibistanê? A. Çê dibistanê dijî wek hevalê xwe ne? Temenê te çiqas e? 12. 12. Ê te jî teqrîben 12 wele 12 12 ye. 12 12 ne? Tamam. Werin cem te kirkê xweşik. Navê te? Sîpan. Sîpan çend salî? 11. 11 salî. Nexwe tu egî temenekî de ne ne? Te jî çê dibistana xwe? Jê hatî? Gelekî jê hatî. Gelekî gelekî. Gelekî gelekî. Weke got futbolê de jê hatî dibistanê jê hatî? Jê hatî. Tamam her jî. Vercem hete. Navê te? Omar. Omar. Omar çend salî? Ketime nihada. Ketî nihada. Çiqa piçûçikî. Tu defa çend dayî wilo? Yasya. Yasyay. Jê hatî tu jî. Omar got niha kil bidirî sîpan gote me çi? Got gelekî gelekî jê hatî min. Tu jî gelekî gelekî jê hatî? Her bijî ji te re. Werin cem hevalê te. Navê te? Ronî. Ronî çi navekî xweş ser de ye. Ronî kê ev nav li te kir? Bavê. Bavê te li te kir. Tu zanî mane navê te çi ye? Wate çi ye? Yani şewq. Yani şewq ne yani ronahî tamam. Tu jî ew qas ronahî li wê derê ne? Tamam. Tu çend salî? 11 sal. 11 salî. Mane tu li vir cem me kî 11 salî ye? Sîpan û Egîd û Umer ne? Umer tu wî Ronî. Û Umer ya 9 salî bû. Û li cem ê herî mezin a me de kî ye? Murad ne? 12 salî tamam. Ronî tu çê me got tu çê futbolê ne tu jê hez dikî? Tu gelekî jê hez dikî? Gelek. Ji ber wilo tu çû ne? Her bijî çêre tu li ku derê futbolê niha ke dibê? Lîstikê. Lîstika futbolê tu li ku derê tu çê xwe derbênê tu xwe fêrî wê dikê? Lîstika ya Rohlat. Ya Rohlat. A yanî navê lîstika goncê lê dileyzin Rohlat yan navê mesela em zan tîm jî hene ne? Yan tîmê gontê de dileyzin Rohlata? Navê tîmê gontê. Navê tîmê te de Rohlat ne? Hûn hemû jî diçine wê derê. Tamam. Umer werin cem te. Kevda Umer? Umer niha te got ez ê herim lîstika futbolê yan jî malbata te got here? Te got. Çima te got? Çikî dengê dengê Umer tê we. Dengê Umer nayê ne? Ew qas çavê te xweş kin divê dengê te jî bilind dibêjim hemû hes kin ne? Tamam. Ê te got ez ê herim. Çima te got? Kêfa te jê dihat? Ji la ji televîzyonê dibêzan dirêm hejê kira ya vê ces çû wî de. Te li televîzyonê temaşe dikir te hejê dikir ne? Tu çû. Tu jê hatî tê de? Gelkî jê hatî. Her bijî ji te re. Sîpan tê? Niha Umer gote me got em ji xwe li televîzyonê min temaşe kirine û got min hejê kir û ez çûm. Ê te, malbata te te got here were te jî hejê kir weke Umer? Wala min gote malbata xwe ez ê çim. Te gote malbata xwe ez ê çim û dey nekirin. Negotin. Got here ne? Wa jî pişta te girt got here. Ya gelekî gelekî pişta te girtî kî bû got here? Birayê min ê mezin. Birayê te ê mezin bû. Ew jî heş futbolê dike weke te. Tamam her bijî. Tê girkê xweşik. Egît. Ha heval te çi got nima rajî de? Tamam. Emer go ez min heş televîzyonê kir û ez çûm û Sîpan jî got wela min jî hejê kir û ez çûm û heva birayê min pişta min girt ne? Û tê ê te kî pişta te girt te hejê kir ka ji me re behsa xwe ke. Bavê min. Bavê te gote te here. Ma te hejê nekir te jî. Belê. Te hejê dikir te jî gote bavê xwe zê herim na? Ên hat jê hatî tu A. Jê hatî. Gelekî jê hatî. Tu gelekî gelekî wele hinekî. Spas. Wasat. Divê tu xwe jêhatî bikî ne? Werin cem te Mûrat. Niha valê me ji me re behsa xwe kirine. Got çûm û em hejê kur û hineka got bavê min û hineka got birayê min. Ê te kî got? Amê. Amê te? Çikî nêzîka ma û li dengê te nayê me lo. Fedî dikî? Fedî nakî? Tamam. Amê te got zê here. Û te hejê dikir ew çi wexta te got zê here. Te got tu anekê dest pêkî an dest pêkî dest pêkî amê te got. Amê got here. Wilo ne. Eywa çikî nêzîk bisekinê ne dê. Çi bû çima dikenê? Çima min dikenin ma divê min bikenin. Ka min jî bikenên nexwe ka. Niha demek em tiştek heye dibêjin ku ez û hevalê xwe li hev dinerin em dikenin ne. Li vê derê Sîpan û Mûrad jî wilo li we hat. Li hev meyzand û kenan. Çima xelas nema li hev meyz. Bila Sîpan li meyzên tu ji me re behsê kedê. Ne Sîpan Egîd e. Ev Egîd e o bibûrîn. Kîjan Sîpan bû tu bûyî ne? Sîpan ew qas xweş dike navîneke nima ser zimanê min diçê ha. Dê ka ji me re bêje Amê te gote te here ne? Û te hijê kir. Destpêka çûyî zehmetî te çi dikişand? Zehmetiyê hebûn? Nebûn. Wexta we xwe derîban laşeyekî ne tê şaqê destpêkê. Ne gelekî. Tamam. Wexta tu dihatî malê te çawa xwe mirtah dikir, tu çûyî tu bi şarê ji dileyîstî yan na? Ez çûm. Xwarin dixwar. Erê. Te têr dixwar. Her bijî ji te re. Tu dirazayî jî? Tamam. Te dersê xwe jî dixwend. Tu çê dibistanê ne me got. Tamam. Tu jêhatî weke got tu futbolê de jêhatî dibistanê jî hat. Kam werin cem te Egîd. Bes li Murad nemeze ji bo tu nekenê dîsa. Tamam? Dê ka tu ji me re behsê ke wexta tu çê dibistanê û futbolê çawa wextê xwe çê dikî? Saet yek em ji dibistanê tên. Çikîloka tamam. Û piştre sêşembe em carna saet do diçin. Tu çê ku derê çê lîstika futbolê? Saet du tamam saet çar vedigerî. Û çarşembe jî weke. Çarşembe hûn heftiyê çend roja diçin ino roj heftiyê de hûn çend roja diçin? Çar roja. Ma di wextê dibistanê de diçin wele ne di wextê dibistanê de? Na ne. Kay pire Mûrad ji me re. Di roja te got di wextê dibistanê de û di roja ne an ne? Êro ew rojê we di wextê dibistanê de hûn çawa dikin? Hûn piştî dibistanê diçûn carna jî ne? Tamam. De ka were egî cem te. Em vegerin te. Ê te got ez çûm çarşemba û sêşema ne te got diçûm û wextê te ê dibistanê jî te ferq dikir û te dersê xwe jî dixwend ne? Te jêhatî dibistana xwe te me got ne? Te got gelekî jêhatî me ne? Tamam her bijî ji te re. Egîd? Egîd bûne? Tamam. Ê ma ne wexta tu çi dibistanê û wexta tu çi futbolê û tu vedigerê kî te dibê û tênî? Tu tenê çi yan ji malbata te? Hinek ji malbata. Piçkî cema nêzîkê min e. Nêzîkî wê cihê lîstikê ne? Tamam ji ber we tu tenê çêwtî. Wexta dibê êvar tu yanî tu tenê vedigerê jî wele na? Na. Tu navegerî. Malbat tê te dibînin ji ber çi nabe êvaran vegerim tenê derkevin. Tamam her bijî. Em werin cem te Sîpan. Ne? Tamam Sîpan ha vatê ji me re behsê kirin got em rojê sêşemba û çarşemba ji xwe re diçin û em dileyîzin û me got wexta dibê êvar ma ka kî te dibê ê te jî wexta dibê êvar malbata te te dibê wele tu tenê vedigerî. Ez çima ser cadê ve em tê dirajê min dibê. Te wexta tu tê ser cadê bavê te tê dirajê te ne çê seyara tamam. Ê wexta tu vedigerî mesela wexta tu diçê melabê dîsa mala we nêzîk e yan dûr e? Piçekî dûr e. Piçekî dûr e. Ji ber li malbata te te dibê ne? Tamam. Emer tê? Emer ew qasî wilo xweşik û şêrîn e. Ne xweşik e Emer. Kêfa we ji Emer re tê? Hûn hez ji hev dikin hemû? Her bijî were carê yek bin ne tamam. Emer kî te dibê û tênê li melabê? Ez û kurê amê xwe çin. Tu kurê amê xwe çin. Hûn tenê ne yan malbat we dibe û tênê? Na em tenê ne. Hûn tenê ne. Ma mala we nêzîk e heta hûn her du tenê çin? A ma çê dibe wilo? Qey hûn natirsin nû hinek we bibin yan jî mesela adî ye. Hûn natirsin ne? Tamam her bijî. Lê wexta dibê êvar divê gerek malbat me bibê ne? Û tê? Ronî. Tamam Ronî. Niha ke heval te ji me re behsa xwe kir. Got em diçin û tên û hineka got malbat me dibe hineka na. Ka te jî me re behsê kir. Ê te kî te dibê, kî te tênê, tu çawa çê? Em gelek in ez bi hevalê xwe, ez bi hevalê xwe re. Hûn gelek in tu bi hevalê xwe re çê ne? Hûn êvara çin yan jî na? Na, nakeve wextê. Nakeve wextê. Nakeve dema êvara de ne? Temam û wexta mesela min hakê hevalê min ji min re gotin ku malbata me wan hakê hişt. Ê te te gelekî hişt futbolê te çawa gelekî hijê kir? Yanî te çi dît heta wilo bala te kişand te got dixwazim herim vê derê? Ser televîzyonê min mubara Ehsan. Labe ên fedel kî ne? Ji min re bêjin. Cristiano. Cristiano. Tamam. Te li xwe Cristiano mêzan kir fata jêr hat? Tu jî siban ha mezin be tê bê weke wî ne? Te jî hatî bê weke wî neke. Soz? Soz. Tamam. Em ên ha çend salê dî jî li vê derê wê min ronî bîn got ronî bûye wilo labekî mezin û lo de nav û deng bû em hemû jî ne û nê hemû jî lo nav û deng bin. Tamam? Tamam. Amer tê? Niha ronî got em me ji xwe re li Ronaldo mêzan ne û got min hejê kir. Û ez çûm. Û tê, te jî xwe lê mêza were na. Te wilo hijê kir. Çi bala te kişand? Wala min xwe televîzyonê dibêjan ew dît. Û wallah dengê te nayê min. Wilo min xwe televîzyonê dibêjan vica hijê kir. Te hijê kir. Û tu çûy. Ên Haronî gote min got labê min Fadil Cristianoyê ne? Ê te kî ye? Em jî Cristiano. Ê te jî Cristiano. Va do ji me re Cristiano çêbûne. Te jî mezin bê bê weke Cristiano. Tamam? Û tu sîpan. Ne? Sîpan bû ne tamam. Dê sîpan tu ji me bêje te çi bala te kişan wexta tu çûyî futbolê tu wilo gelekî te hejê kir vêce te got ka zê herim futbolê. Wexta dibû wextê min baran Erê. min xwe kam be mala xalê min. Erê. Min vira wê de min bara derket. Vêce min va dimêzand ez jî Çekî. Min jî got be xwe ez ê çûm. Te got zê çûm. Ew te hejê kir. Te ji ber te li min bara mêzan te hejê kirine. Te got niha siba ez jî mezin bim wê wilo xelkî jî min temaşe kin tamam. Ne? Êne xwe ke labê te kî ye? Cristiano. Ew jî Cristiano. Va sê cema çêbûn. Kam mêze hevalê me êdî kî ne vêce. Dê wer. Em jî Cristiano. Ew jî. Tişt ku zanî belkî ne ew be. Wa hevalê te dizanî. Wa hevalê xwe nas kir. Rast tiştegaliyayî. Tu ne Cristiano. Teşkî dike nexwe. Bellingham. Bellingham. Tam. E erê bes navê ferîqa heymanin ew jî hevalin her du bawerim ne? Tamam. E E herî hijê dikî. E herî hijê dike Bellingham. Tamam. Û navê ferîqê Bellingham çi ye? Real Madrid. Real Madrid tamam. Hûn hemû Real Madrid. Tamam. Ê ka tu ji me bêje lo çi bala te kişan wexta te got hem futbolê ji xwe re te hijê kir. Carê gelekî ber televîzyonê ma. Gelekî ber televîzyonê ma. Ma dibê? Ne gelekî jî. Ne gelekî jî. Rojên barek. Rojên barek. Tamam. Biborîne ê. Xista ez biçûk bûm hê emrê min şeş sal bû ez kokê dilîstim. Ma niha emrê te çiqas e? 11. Te got 11 yanî ev çend sal got em bijimêrin hakê şeş ne? Ew jî li wê derê ev vê derê çar bû pênc ev pênc salê te li wa dehsêne. Yanî tu hejê dike ev pênc sala hevalê we hejê dike hûn jî pênc sala yan zêdetir? Zêdetir? Tamam. Û te hejm barê kir û tu çûyî ne? Ev çend sal te tu çê te dileyî zê tu bê? Li melebê. Ew du sal. Du sal. Her bijî ji te re. Di va sal di va du sala de çi zehmetî dîtin? Tu çawa tu çûyî mesen ewelayê çi zehmetî hebû? Nigeyekî jî carna têşin ne? Ê tu êşayî wê ca ew wexta tu çûyî? Na. Elhamdulillah. Tu ne êşayî? Tamam. Kam were cem Murat. Murat ka tu ji me re bêje lo le'bê te kî ye? Hemû li vê derê Real Madrid in. Tu jî Real Madrid. Ino xwe hûn hemû ferîqek in tamam. Siba hûn mezin bûn nê jî bine weke wan me got ne. Soz didin. Ne divê niha çend sale dî ez we bibînim ku wan lo mezin le'bin ez ji we temaşe bikim bêjim ev carekê hatin cem min min ji we re ne hev re min ji xwe re mijar parve dikirin lo. Tamam me got hevalê te got min zehmetî gelekî nekişandin. Te zehmetî kişandin yan na? Ne gelek. We hemûka zehmetî nekişand destpêkê de. Belê me me hinek dikişand me hinek zehmetî dikişand bi şikêfa xwe me ji bîr dikir. Şikêfa we ji bîr dikir ne? Erê wexta çekî hez dike mesela çiqas zehmetî hebin jî ew qasî kifayekî têk dixwaze wilo no zû xilas bike ne? Hêk dixwaze zû fêr bibe jî. Tamam ka niha ke ronî ez ji te re bêjim. Wexta mesela niha ke tu çi ferîqê ne tu dileyîzî. Hevalê te ê malê mesela wexta te dibînin wilo dileyîzin ew jî naxwazin werin. Nabêjin Belê ew jî tê. Ew jî tê. A wexta mesela hûn li kolanê bi hev re dileyîzin. Tu jê hatî nava de ji ber ku tu çi ferîqê ne? Ê mesela û te tu jî hevalê te çin welin o? Belê wala hevalê min tên. Hevalê te tên. Wexta mesela hûn li kolanê dibînin hûn diçine wê derê ew jî dibêjin mesela em dixwazin werin ne? Hûn wa bi xwe re dibin? Gerek hûn wa bi xwe re bibin ne? Ronî! Sîpan! Biborîne. Ez navbera te û Ronî de şaş dibim. An hûn naşibine hev jî. Temam. Ê hevalê te ê te kolanê. Hûn hemû li kolanê heval in bi hev re yan na? Na. Malê we dûrî hev in. Mala te Sîpan biçekî nêzîkî hev. Ya Umer jî nêzîk. Ya Umer jî nêzîkî. Tamam. Ê hevalê te li kolanê wexta te dibîne wilo tu çekê xwe li xwe dikê wilo xweşê û tu diçê û tu dileyîzê. Ew jî naxwazin werin. Belê wela dibêjin em siba were pay min ez jî bi te re. A tu roja dî çê dûwa ew jî bi te re tên ne? Tamam. Hûn jî wek hevalê xwe dikin yan na? Hûn wek wa dikin. Erê mesela nabe em bêjin wan na newin û ez naxwazim tu mir werî yan bêjim wan eke welat çê nabe em henekê xwe ba bikin. Çê nabe ne ew jî hevalê me ne. Ew jî weke me ne ew jî hevalê me ne. Gerek em wanekê jî fêr bikin ji bo milo hemû zanî bin tişta û ji xwe re xwe fêr bikin. Ne? Tamam. Em ji xwe lîstikekê bilîzin. Min ji lîstika hez dikim. Madem hûn ji lîstikê gokê hez dikin, min ji xwe lîstika gokê bilîzin. Tamam? Te kî rabe do ji we rabin. Te rabe? De rastî be. Tu jî ronî a. Em ê hemû vê lîstikê bilîzin. Hûn ji kîjan rengî hez dikin? Eh, tamam. Niha ke gerek hûn were vir de biçekî ka were vir de. Hûn wê silka hat bînin. Gelek hûn rajin tibê xwe û bavin silkê. Ê got gelekî tibê wa ketî ew nake jê hatî û ser kevî. Tamam? Em bijmêrin. Dê ka hevalê xwe re hûn bêjmêrin vê carê. Bijin yek do sê ber dest pê kin. Dê. Dê dê dê. Dê çikî hevalê xwe bişe cayên lo dê her bijî ji were dê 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 dê. Dê sîpan dê derûnî. Dê sîpan dê dê hinek mabû. Her bijî dê. Derûnî tu jî dê yekê de. Dê. Derûnî. Çê nebû. Kam mêzin kî ser ketiya? Cema yeke kesk ê keskê kî bûn? Ê sîpan bû her bijî ji te re. Cema yeke sîpan re. Dê dê dê. Niha kî wê bileyze? Kê kê? Te? De Murad û Egîd rabin. Va tiba bidine hev. Her alîkariya min tu bê zer û kesk bê. Ev çend çêbû? Va bijmêrin. Şeş. Ev jî çar, şeş, heşt. Ew çend bûn? Heşt. Her du heşt ne? Tamam biblî. Her kê rajin tu baxif sekin. Dê. Yek. Werin vir de. Ji bo çikê. Do. Sê. Dê her bijî dê dê dê. Dê navê hevalê xwe bêjin wan nekir. De hegî de. De Murat jî dê. Her bijî. Oo, Egîd mezin e ha. Egîd pir jê hatî de Egîd de de de. Ew qas çavê Egîd xurt in. Kî bi ser ketiye li vir? Egîd çar çêkirin. Û Murad jî yek. Her bijî ji we re. Ka çiqakê bidin ji we re. Niha ez û Omer man. Ez te bilêzim Omer. Dê wer em te bilêzim. Te dîsa van tu babên? Ez nizanim vê lîstkê dide bilêzim. Bawerim wê Omer bi ser keve. Omer tu ji kîja rengî hez dikî? Zer hez dikî. Çend din ê te? Tamam. De ka ji mer bêjin yek do sê ji min bileyzin dê. Mez çend ey navê me bêjin ma mezê. Oo. Ne. Çê nebû. Tamam. Yem nama. Mezin tê ser keve yan na? Yek bi yekê çê nebû. Mana tu ez û Egîd weke hev in ne? Çavxwe kej me herdu kare bidin. Her bijî. Ê zarokê xweşik. Tam ji xwe niha kê me got çi me behsa lîstika dikirina. Me got heger hûn mezin bin jî gelo wê nêvî ji we nekê hûn ê bine lîstikvanên tu bê yan na em dixwazin bine tiştekî dî. Ka ji cem te ve dest pê kin dê. Tu dixwazê bê tiştekî dî yan dixwazê bê lîstikvanê tu bê mane tu çi dibistanê jî ne? Her du tişt yek çi û yek çi. Ê erê futbolê tu bê leabek ne ê tiştê dibistanê çi ye? Yani weke ez bime doktor. Tu bê doktor. Çima tu dixwazî bixê bijîşk? لأنه Hece dikê. Kêfa te jê re dike. Divê tu baş bixwînî nexweş bû tu bê bijîşkekî jê hatîne. Tamam her bijîşk te re. Tu Murad. Tu jî wek hevalê xwe dixwazî bibê du tişt yan tiştek tenê? Du tişt. Ê ew her du tişt çi ne? Yek lîstikvanê tu bê ne û yê dî? Dibistan. Ê erê dibistan ma wexta tu çi dibistanê dixwazî bê endezyar, bijîşk. Gelek tişt hene. Dixwazî bê bijîşk hema wilo. Hema wilo bijîşk. Bes divê tu bixwînî ne? Tu jî wek hevalê xwe zêde bixwîne ji bo tu bê bijîşkekî jê hatî. Tamam. Sîpan tê. Tu dixwazî bê çi? Dixwazî bê lîstikvanê tu bê. Û çi jî bes lîstikvanê tu bê tenê. Û doktor û çekî dî maye? Û çi maye? Bê mamoste jî. Ava ev qasê tişt. Tê karî be ev qat tişta wilo bi hev re çê bike. Tê wextê xwe çê bike. Her bijî ji te re. Tamam nexwe te Emer. Dixwaze bê çi? Lapê gokî. Dixwaze bê lîstikvanê gokî ne? Çikî ya dengê Emer tê we. Niç. Me hemû dibêjin niç. Ma min tenê negotiye dengê te nayê. Diber a tu diber sîpan tê û dengê te nayê. Çima fedî dikê tu fedî dikê. Tu zilamê tu lîstikvanê tu bê çi nabe tu fedî kê. Tu çi hatî bê ne? De ka ji me re bêje. Te got dixwazim me lîstikvanê tu bê. Û çi jî bes lîstikvanê tu bê. Na. Çi jî? Tu jî dixwazî bê bijîşk. Ew qas bijîşkê me çêbûn ya komek bijîşk in. Niha kewlo siwan mezin ew qa bijîşk di bajarê me de çêbûne. Tamam. Tê Ronî. Ronî ew qas şêrîn û xweşik e wilo. Ka mezin Ronî yê bê çê li gorî xweşikbûna xwe derkeve yan na? Dixwazim xwendina xwe jî xilas bikim, dixwazim bim lîstikvan. Dixwazê bê lîstikvanê tu bê jî dixwazê xwendina xwe jî xilas bike ne? Tamam. Û tu dixwazê wexta xwendina xwe xilas bike tu bê çi nexwe? Endezyar. Dixwazê bê endezyar, tu ji endezyarê pê hez dikê yanî? Her bijî ji te re. Ronî wexta hûn diçine melebê te got ya me ya Rûhlat e ne? Navê tîmê we. Ew hûn li kîjan melebê çik dikin? Hûn dileyîzin. Navê meleba hûn çi ne de çi ye? Rûhlat e. Ew jî Rûhlat e. Hûn hemû diçine ya Rûhlat ne? Tamam her bijî ji we re. Niha ke jî me wextekî xweş bi hev re derbas kirine. Kêfa we hat? Tamam wextê me jî xweş bûne. Em gihane dawiya bernama xwe jî. Niha me xatirê xwe jî zaroka bixwazin. Tamam? Belê zarokên xweşik îro jî em gihane dawiya xeleka xwe. Henî xelekeke nû bên di xêr û xweşî de. Ka zaroka re bijin bay. Dîdî vayê li vê dêrê.